Rojana bi dehên halatan li seranserê bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê bi nexweşiya korona dikevin. Li gorî ku Desteya Tenduristiya Serbipeyedeva îro çarşemê belav kiriye ku di dema 24 demjimêrên borî de 17 halatên nû hatine tomarkirin û jimareyê giştî ya pêketên vîrusa korona li gorî Tenduristiya Peyedê gihîştiye 738 halatan. Ji wan 229 kes ji korona baş bûne û 42 kesan canê xwe ji dest dane. û li gorî zaneyariyên taybet êm destakê gihiştine ku bi dehên halatan nehatiye tomarkirin û gumana jimareyê tişbûyên rastteqîne ji jimareyê hatiye ragihandin bihtir be. Li gorî şopandina arkê, tu xizmeteke tenduristî ji bo tişbûyên vîrusa korona nayê pêşkêşkirin û bi tenê girantiya mal li ser wan tê ferezkirin. Bê ku rewşewaniya tenduristî were şopandin û xizmet ji wan re were pêşkêşkirin. Tê zanîn ku vîrusa korona ji destpêka sala 2020 ve li bajarê wî henî Yêsînê derket û li tevaya welatê cîhanê belav bûye ku heta weke îro bêhtir ji 28 milyon kes li cîhanê tişî vîrusa korona bûne û bêhtirî 18 milyon kes ji korona baş bûne. Her wiha 900 hezar kes bi sedema vîrusa korona canê xwe ji dest dane.